Bivêyekê bûm ebîndarê rewşenbîrî û wêjeyê. û min mîrê aşiqan melayê cizîrî hilbijart, da lêkolînekê derbarê helbestên wî saz bikim. Berî her tiştî bo min sûdek mezin e ku ez cizîrî ji hemû hêlan ve nas bikim. Her wiha wî bidim naskirin bi xelkê tevan. Hêvîdar im ku ev karê min kir cihê xwe di pêşxistina lêkolînên wêjeyî de bigire. û asone nû li ber nifşên nûhatî veke, da lêkolînên berfireh ser vî helbestvanê hêja çêkin. Di baweriya min de eger cizîrî ne Kurd ba, wê xelatek wêjeyî ser asta cîhanê bi navê wî hebe. Lê mixabin, ji ber ku bêxudan e, xemsariyek mezin der heqê wî de çêbûye. Umîda min ew e ku em bikaribin dengê cizîrî bigihînin cîhanê tevî û milletê me jî şanaziyê bi xwe bike ku beşek wî jî di pêşxistina şaristaniya Rojhilatana Avîn de heye.